Vegêran hêj ne behsa Ademê nê hezaran salî çûne axirî ew nebî bû Adem hêj av û herî. Paşê hingî Xaliqê her sûretê çêkirin Adem bi destê qudretê. Piv kirî ruha xwe bi ew bû nazenîn lew melek hatin ji bo wî sacidîn bû xezîne ew ji bo durra yetîm daniye pişta wî ew nûra ezîm. Paşê bira wê te baxê cennetê xeyrî darê jê bi xwe her nîmetê sef bi sef westane pişta wî gelek nazirê nûra Muhammed ew melek. Gote Adem ew melaîk bo çi heye wê li pişta min dikin daîm nizir. Rebbî alem gote Adem ey milî tu ji bo nûra Muhammed hamilî. Ew hebîbî min di pişta te zihûr lew melek têne temaşayê ji dûr. Gote Adem ey xwedawendî felek min divêtin bêne pêş min ew melek. Hem bi fermana Xwedê wê saetê nû ji piştê hate nîva cebhetê. Hin dibêjin hate tilya şahidê lê heqîqet her dizanetin Xwedê ye. Mistê rojê hatiye ew ca felek hem teheyyûr Adem û hindî melek. Gote Adem ya Reb ew nûra qebûl maye tiştek gotê eshabê Resûl gote Adem ya îlahê qencebit bête tilya herçî mayê min divêt. Nûra Ebû Bekir di westayê Umer di bin ser û Usman dixwin ser misteqer hate îbhamê di bin nûra Elî şale da tilyan û cennet min celî. Hate Hewa û nezer da nûr saf gote ya Adem çi nûra pir şefaf gote nûra yek nebî yê mazin e seyyîd û hem serwerê ji nesla min e. Çunkî bê emrî ji Adem bû zahir, nûr ji enya hate piştê bû sitar. Nê ji darê xarin her dukan şirîn, hulleyê cennet ji bencê de firîn. Êbî tu minha cemî'en hate mir, da demadê pêk bi qefil lêkin bi sebir. Der serendî bê bi erdê ket girî, çendî salan ronikê wî bûn herî. Ronikê wî şînkirin dar û nebat, çûn di erdê da wî payî mayî mat. Pir girî û xweşgirî bê hed gelek newheyî inna zelemna çûn felek. Rojekê ew der sicûdê bê mefer pir girî û hem li erşê kir nezer dît nivîsî la ilahe illa la ilahe illallah ba Muhammed ba Resûlellahî şah. Got bi heqê an Muhammed keyte neqş wê girî ba îsmê xwe ber sat û erş. Tu bi xwefrînî min î bêçare ah Hate Cebraîl û ba emrê letê ardima ba emrê îlah Ser hilîne Adema efwa celîl Bo te hat û rabe ey zîba cemîl Hurmeta navê Muhammed en Resûl Tewbeya te bû qebûl û her qebûl Ger divêtin hûn ji narê bin necat Bi eşq û şewqek hûn bibêjin selat Selatullah, selamullah aleyke ya ya Resulullah Selatullah, selamullah aleyke ya Habiballah Selatullah, selamullah aleyke ya Nebiyallah. Çûn ji Adem nûr Ehmed bû cuda hate pişta şîs û birhanil huda hate eslabê bitûnê tahir e qet çende qet nebû hêv jê xerab û facir e. Fewqe Ednan taja Adem îxtilaf tê heye lew bêtifaq ew mesaf cêrê Ednan tava ji Ebdullah Guhis 21 bab in hemî rast û durist. Hin yekî Ednan û Mad û hem nezan Midrî İlyas hem bizaney goşîdar mudrike paşê Xuzeyme taze eyş hem Kenane paşê Nedre bo Qureyş. Malik û hem Fer û Raxalib hem Luwey û Ew Ka'b û Mirre hem Kilab û hem Qusey hem ji pişta wî Quseyê pak û saf ew emanet hate nik Ebdulmenaf. Em hem ji nik Ebdulmenaf ew muxtefî hate pişta Haşim ew nûra sefî. Hem ji Haşim bû emanet munqelib hate bû mêmanê Ebdulmutelib. Silsila wî ta bi Adem da û bab pê Xwedê biçine bihiştê bê hîsab. Ger divêtin hûn ji narê bin necat bi eşq û şewqek hûn bibêjin selat. Selatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Selatullah ve selamullah aleyke ya Habiballah. Ev jî we ciyê xwe ve nayê.